Hevalên hêja, ev dema we xweş be. Di vê vîdeoyê de ez ê di derbarê têgeha Marksîzmê de bi awayekî Kurd hinek zanînan raberî wê hêjayan bikim. Marksîzm navê tevgirêkî felsefî û siyasî a xweser e. Marksîzm di heman demê de nêrînekî dinyayê a civakî û aborî ye û xwe dispêre raveya materyalîzma diyalektîk a dîrokî. Her wiha teoriyekî guherîna civakî ye û ji hêla Marksîzmê ve dahûrîna sîstema kapîtalîzmê ye. Dîsa meriv dikare bibêje ku sîstema Marksîzmê hevgirtinekî siyasî, aborî û felsefî ye jî. Ramana bingehîn a Marksîzmê xwe dispêre şerê Çînên civakî û wiha diparêze ku dê di dawiya şerên Çînê civakî de zorbaşiya proletaryayê pêk were û piştre jî dê sîstema komûnîzmê ava bibe ku ew jî cîhana azadî û wekeviyê ye. Navê xwe ji feylezof, siyasetmedar, aborîzan û şoreşger Karl Marx girtiye ku ew bi xwe jî damezranerê materyalîzma dîrokî ye.